Vê dizanim. Çûne û çûne, rê pir dûr e, nema tu tê ez vê dizanim. Lê çi bikim birînê kûr em, can ji dil tê ez pê nikarim. Lê çi bikim birînê kûr em, can ji dil tê ez pê nikarim. Te xatir xwest û ji ba min çû, hêvî veşartî di çavan de. Lezg meşî pir bi heybet, jiyanek nû di gavan de. Were cana min, were ba min, were dilê min, were ba min. Eviya min, bihara min, hêviya min, jiyana min. Hina bişewetin li dû te, ji bo te şaş ez vê dizanim. Hina bişewetin li dû te, ji bo te şaş ez vê dizanim. Xweska carek min jî bigota, qet ne xem me, lê ez nikarim. Xweska carek min jî bigota, qet ne xem me, lê ez nikarim. Te xatir xwest û ji ba min çû, hêvî veşartî di çavan de. Lezg meşî pir bi heybet, jiyanek nû di gavan de. Were cana min, were ba min, were dilê min, were ba min. Eviya min, bihara min, hêviya min, jiyana min. Were cana min, were ba min, were dilê min, were ba min. Eviya min, bihara min, hêviya min, jiyana min. Bîner û şopînerên Radyoya Rêbaz li her cihekî bin, ev dem û hemî demê we keyf û xweşî bin. Bernameya we Dengê Hunerê xelekek nû dest pê bike. Niha jî ev strana ku we lê guhdarî kirî bi rastî stranek gelekî xweş e û gelek xelk jî hejê dikin. Lê em karin ji we re bêjin îro ku me hunermendê xudanê vê stranê, hunermendê dengxweş Hozan Birader me mêvandar kiriye, mêvandariya stûdyoya Rêbaz bûye. Tu bi xêr hatî mamostayê hêja ezîz. Xêrdar be, gelek sipas. Silav ji bo te û bernama te û hemî guhdarên me. Gelek spas mamosta bi rastî ev strane gelekî xweş e em hemî jî hejê dikin û ji duh ve û wexta me rêklama vê stranê me danibû geleka daxwaz kir ku ev strane lewma jî hevkarê min Şivan destpêkê jî ev strane da me bernama xwe pê dest pê kir ku ji berî em herine nav bernamê û em pirsyara bikin û em bizanbin Em behsa hunermendê hêja birader bikin. Tu dikarî bi dengê xwe vê stranê bi live ji me re bêjî eger tu amade bî? Kok ne yek e. Ez karim bêjim lê ew li ser do bû ev jî li ser sî ye. Belê ez dibêjim qey dengê te çawa bê xweş e. Ne xweş bê guhê we. Berî berî xwarinê şorbê me re dixwe ev jî bira şorbe be. Belê şorbeyek xweş bû ez dibêjim keyfa hemû guhdar û bîner û temaşevanên Radyoya Rêbaz bû. Belê hûn dikarin bi awayekî zindî li ser rûpela me ya Facebookê hûn komênta bişînin her daxwazek her stranek we her pirsyarek we hebe hûn dikarin ji hunermendê hêja birader hûn pirs bikin. Her wiha hûn dikarin guhdarî me bikin li ser pêla 102.3 li Rojava û Başûrê Kurdistanê. Belê mamosta ez dixwazim tu hinekî ji guhdar û bînerên Radyoya Rêbaz re em nabêjin hunermend birader kî ye çunke em ev neyê ev pirsyare neyê em ne ji te dikin bes em dikarin û em dibêjin tu hinekî behsa jiyana xwe ya hunerî ji temaşevan û guhdarên Radyoya Rêbaz re bikî. Erê ji xwe bi xêra medya û kaset û albûma em tên naskirin lê li pişt wî navî çi heye xelk gelek kes meraq dikin. Ez sala 1958ê li gundê Musîka bi Mêrdîn ve girêdayî ez hatime dinyayê. Bavê min dengbêj bû û civata wî di mezin bûm û hewesa min ê muzîkê di wir de dest pê kir. Dawiyê dema mekteba seretayî û navîn û ez min tembûr nas kir û meraq kir û fêrî tembûrê bûm. Geh bi tirkî geh bi kurdî min stran çêkirin û wer jiyana min dewam kir. Belê wekî hemî dizanin ku hunermend Birader stêreka mezin e ji stêra hunera kurdî ye û stranê wî jî bi rastî gelekî xweş in û deng jî vedane. Belê mamosta tu tu xwe çi rengê hunerê de dibînî wexta te dest pê kir te xwest tu çi bigihînî nameya te ji hunerê çi bû te dixwest tu bigihînî milet ji bo wî Ew kesê ku. Wela mesela hunerê a me tu dî ez ber civatê de civaka dengbêjî de mezin bûm. Ew ew huner ket hinavê min ket jiyana min lê di ew di pîlanê min de ez bawer im ê gelek hunermendê kurda de jî ez ê bibim hunermend û wê çaxê tune bû. Ê me bû wek mîsyonekî me da ser milê xwe bi rêya hunerê Miletê xwe şiyar bikin û xizmeta ziman bikin, xizmeta hestên netewî bikin, xizmeta şoreşê bikin. Bi wî awayî me dest pê kir û me ew misyon da ser milê xwe. Heta îro jî em tînin. Înşallah ê di pey me re wê misyonê berdewam bikin. Belê destê te sax be. Hûn dikarin her wiha peywendiya jî li gel me bikin li ser jimara 0750 774 76 73 WhatsApp û Viber jî li ser heman jimarê heye. Hûn dikarin nameyên xwe bişînin, hûn dikarin em jî dengê we bikin, hûn pirsyarên xwe rastî mamosta bikin. Her û her wiha li ser komênta jî mamosta ka te çi hêdî ji me re hazir kiriye tu bêjî. Rastî em îro te mandî bikin, em ê te bitehbînin ji rehê strane. Min tişt hazir nekiriye. Çi bi min re heye ew e. Belê ew tiştê. Ama ana çi bê vîra me zêde bêje. Belê çi hate vîra te ji me re bêje. Em jî keyfxweş dibin. Te stûdya me îro ronî daye. Bes gelek sipas. Carna têlê tembûrê dişidin sus dibin. Belê. Berge Ez bawer im hênkayî zêde yê belkî. Belê mamosta em ê bixine sûcê şivan de em ê bijin şivan tê xira kiriye û têk daye. Belê. Em zêde nepeyivîn dibê ecelê bizinê bê nanê şivan dixwin. Wê ana deng ser me qut bike. Ev stran min civata bavê xwe ji bavê xwe guhdarî dikir û ji wî pêvê jî min nedî kesî gotiye. Ez wê çayê gelek zarok bûm lê ana dibêm ev stran dibik a bavê min bû. Belê. Navê Kinê ye. Diya min jî hinkî kin bû. Belkî ser diya min digot. Belê mamosta belkî tu ser min dibêjî. Ez jî hinekî. Dema bavê min de bavê 100% ser te bigota. Lêlêkinê wezê bi zozanê bavê te ketim lê bi şev te wa bike rengê. Lêlêkinê fîstanê bejn û bala te ye min anîbû lê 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 wa heft rengê. Lê lê kinê têra Musa keş xan û banê gerdinê ji bo xazî xirikê ji xwêdana çenê ji deqa lê bê bi ser de bû lê bê mi de berde êl te zûye li mi derengê kina mi kina wa mi kina mi kina wa mi kina wa mi kinê Êrê kina mi kina mi kina mi kina mi kina mi kinê Lê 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 kinê. Lê lê kinê zêyê bi zozanê bavê te ketim lê van qulinga li me xul xula. Lê lê kinê zozan zîpaney berf û bahozeyê buhara me bi gul û sosin û çîmena lêva xwe xemilaya. Lê lê kinê xwezî wan wexta wan çaxa wan dema wan seyrana tu ya min bûn. Simbêlê min î sorî sosinî li ser rûkê te yî gul gulî xwe herbilan. Ere kina mi kina wa mi kina mi kina wa mi kina wa mi kinî. Ere kina mi kina mi kina mi kina mi kina mi kinî. Le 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 kinî. Gelek spas, gelek spas destê te sax be. Belê mamosta Hevkarê Şivan dibêje telîfonek bi me re ye, peywendiyek bi me re ye. Şev baş. Elo. Şev baş. Merheba. Serçava. Çawa yî tu baş î? Serçava gelek spas. Kerem ke. Ez bavê Elî me Mehmûd Zehrab. Belê kerem ke. Şev baş. Wela şeva te jî mênê xwe tu çawa yî tu baş î? Gelek spas ji bo peywendiya te kerem ke. Wela em gelek keyfa me ji vî mêvanê were tê birader. Serçava. Belê mamosta birader bi te re ye kerem ke. Mamosta vêca kilma bira xweştir nîne gotina bira. Vêca ya te birader e. Yanî ev tesmiyete ji ku tê anê ez nizanim. Fi'len tu birayê 40 milyonî ne yê milyonekê ji diwayî. Deng baş nayê me de. Belê mamosta de. Dikarî tercüme. Mamosta tu dikarî nêzîk bikî tu bêjê tu birayê tu birayê me 40 milyonayî tu ne birayê Wey sax bin here bin here bin. Here bin lê el musîka çêbû min. Û navê eşîra me jî musîka yê. Bi wê sax. Belê bavê Elî berdewam be. Dengê min dikê? E e dengê te tê. Tu çawa yî tu baş î? Wey sax be gelek spas. Tu çawa yî? Min got ev nav ev nav kî li te kir yanî kilma bira jê xweştir nîne ev kî ev nav li te kir yanî. Wellehî ev nava ez ji te re bêjim di salê 70 û çi bû şeş 77 heta 80 yê min li Wanê dibistan dixwend. Belê. Îca ez carekê ji bo strana jî hatim girtin. Îca hevalê me yê partiyê gotin ji bo tu neyê naskirin em ê navekî kot li te kin. Ji bo tu neyê naskirin. Navê min danîn bira. Taliyê bû heval bira. Piştî 80 em derketin derve. Me albumik çêkir min got me bira bira der bi. Birayê der û tê mana birader jî te dî bi farisî û îngilîzî û bi ewropî jî birader e. Yanî bira. Sax bin here bin. Me lawikeke te dixwest. Belê kerem ke. Ew lawika ku te ya ser Şingalê te got dîsa şêr xwe berda Sengera min ya Serok Mesûd ew ew lawik min hinek miqdaekî ewê talî jê dibe. Belê te. Belê belê ez dibêjim ez ser Serok Mesûd Barzanî dibêjim pilingê pilingê boz xwe ji cayê Barzan berda û son xwarî heta Şingalê azad nekim venagerim nav mindalê xwe. Berê mebesta min ew e ez bi navê dayîkê ji keçika xwe re dibêjim. Tedî keçik gazina dike, dibê ka mafê merova, kanîn mêrxasê me, kanîn şêrê me, kanîn ew kaniyên çayê Şingalê, te digot çayê Şingalê bi kaniyê bi dar e, ka em li ber tavê ne, ka firrik av tune yê. Îca dayika wê dixwaze dilê wê xweş bike û jêr deyaxê bide û dibê Êdî dinya jî wê li me xwedî derkeve û way serokê me diçi ser sengera. Belê mamosta niha bi muzîkê em ê bi dengê te yê xweş. Ew klîpa wê hebkî zehmet e. Gelek spas. Sax be. Gelek spas ji bo peywendiya te bavê Elî gelek spas rêz û silav jî ji bo te. Em tembûrik taybet e, tembûra Şengalê min pê lê xistiye. Belê mamosta her parçekî bê tembûr jî tu dikarî. Zehmet e. Tu dikarî tu bizanbî tu çi me re amade kî ta sin komênta bixwînim bizanbim beşdar yê li gel me beşdar çi daxwazê wan hene. Heta ji we tê ma bêjî strankê bêj. Belê. Çi hat bira ew be. Belê Heysem Omer êvar baş bavê Pelîn gelek spas Nalîn Hesen gelek spas Ronî gelek spas ji bo silava te Siyamed Mîro gelek spas Muaz Ehmed Îsmaîl Mihemed Nêvçîrvan êvar baş ji bo hemiya Seher gelek spas ji bo te Cebar gelek spas ji bo te jî Ronî Ronî dibêje destê we xweş bê silav ji bo te çînî mamosta hemî silav ji bo te Hozan Xelîl jî silava ji bo te û ji bo hemû Belê şev baş. Alo roj baş hûn çawa ne? Roj baş kerem ke. Sivîn Şêxê me ji Elmanya diax. Belê xwişka Sivîn. Kerem ke şev. Ez dixwazim ez silavekê li mamoste birader kim. Belê mamoste te re ye. Ser çava. Berdaş mamoste tu çawa yî? Şivan dengê me bilind e lê na na dengê me pir bilind e ewanî lê ê telefonê nizm e. Belê bisan bi Şivan heger tu dengê telefonê ji mamoste re Belê mamosta niha baş e? Pir bilind e ê te. Ê me pir bilind e. Ê me niha. Kerem ke kerem ke mamosta birader dengê te xweş tê min. Erê dengê me xweş tê ê te kêm e ne sûcê te ye. Ê min kêm. Ê wê çayê dengê me hepkî kêm ke. Belê berdewam be kerem ke. Mamosta ji xwe ez hêvîn im, ez hêvîn şexê me ez jî distrêm. Serçava. Ez li Almanya dijîm ana. Sax be. Zilamê min ji xwe mosîkî ye. Mervê te ye. Kî ye? Bijî Mervê te ye. Na navê wî çi ye? Mervê te ye. Nav a Mizgîn Mizgîn layê Silêmanê Şêxoyê. Serçava. Wey spas. Em gelekî bi rastî gelekî kêfxweş in îro em te dît li ser vê weşana zindî. Û gelekî kêfa me ji xwe ji dengê tê û ji stranê ser jî tê bi rastî û ez dixwazim tu ji me re strana erebê bêjî mewala erebê heger tu karibe derfet hebe. Em mecal hebe zê bê ser çava. Belê her em nahêlin ez ji studyoyê vê derê heger erebê ji me re nebêjê baş e? Erê. Rastî em gelekî ji vê mewalê hez dikin. Em dayîmen lê guhdar dikin. Stranê ji xwe mamoste stranî hemû xweş in. Îca te dî eva erebê wilo taybetek wê li cem e. Bi rastî em gelekî jê hez dikin. Belê gelek spas ji bo peywendiya te û înşallah derfet hebe jî em ê wê stranê pêşkêşî we bikin. Gelek spas ji we re jî û em demek xweş ji we dixwazin. Gelek spas. Got ez jî strana dibêjim ne? Belê me jî me ne ku em parçekî jê daxwaz bikin ço yala carê vê de bira. Lo sûretvano bi qedrê Xwedê kem Sûretek yarê ji bo min çêkem Lo sûretvano bi qedrê Xwedê kem Sûretek yarê ji bo min çêkem Rengan li rengan tu zêde lêkem Rengan li rengan tu zêde lêkem Çavên reşbelek wez ji bîr nakim Dilê sibhanî ji bo min lêkem ji bo min lêkem Çavên reşbelek wez ji bîr nakim Dilê sibhanî ji bo min lêkem Lo sûretvano lo wênevano Serêm bi gorî can bi qurbano Lo sûretvano lo wênevano Serêm bi gorî can bi qurbano. Lo sûretvano tu weke min e Yara te yek e yê min du din e Lo sûretvano tu weke min e Yara te yek e yê min du din e Yek qîza pê yek welatê min e Yek li bin destan yek dûrî min e yek dûrî min e Yek qîza pê yek welatê min e Yek li bin destan yek dûrî min e Lo sûretvano lo wênevano Serêm bi gorî can bi qurbano Lo sûretvano lo wênevano Serêm bi gorî can bi qurbano. Lo sûretvano dilê min zîz e Dengê dilê min qeyna bihîz e Lo sûretvano dilê min zîz e Dengê birader qeyna bihîz e Sûretek şêkin Yara min qîz e Can bide sûret bila bileyîze bila bileyîze Sûretek şêkewem yara min qîz e Can bide sûret bila bileyîze Lo sûretvano lo wênevano Serêm bi gorî can bi qurbano Lo sûretvano lo wênevano Serêm bi gorî can bi qurbano. Gelek spas, dengê xweş her hebê. Belê mamosta ez hîn komêta bixwînim da piçekî tu jî bêhna xwe vedî. Seher dibêje êvar baş û silav ji bo mêvanê te hêja gelek spas Seher. Mihsin Hemo Ocalan Abdullah Husam êvar baş ji bo hemiya Zeynep êvar baş bavê Pelîn dibêje min strana şehîdek bênav divê ez diyarî hemû Kurda dikim. Bavê Dilyar Kobanê êvar baş Îsmaîl Mihemed gelek spas ji bo te silav ji bo te jî. Xebat Duhokê dibêje êvar baş. Êvar baş ji bo te jî mamostayê hêja. Silav Şêx dibêje êvar baş bo mêvanê te. Gelek spas Siyamed Mîr û her wiha gelek silav ji te re şandine. Ez nikarim hemî silava ji te re dişînin. Em em pê re nakin hemiya bixwînin lê em ê hewl bidin ku em gelek namê we bixwînin. Belê mamosta tu wekî hunermend birader çawa ta niha bi vî temenî em karin bijin Te kariye vî dengê xwe yê xweş biparêzî wekî berê em dibêjin maye. Te bi çi kiriye te bi çi? Ma temenê min çi ye? Veya ez pîr kirima. Belê mamosta ez nabêjim tu pîr kirî bes em dikarin bêjin tu. Ez hîn 18 salî bû. Em dibêjin deng xweş maye mamosta. Gelek spas. Ji destpêkê ta niha jî her ev denge xweş e. Haneka dengê min ji xwe barîton e. Belê. Dengê barîton zû bi zû xera nabin yek. Ez alkol Mehê carik, şeş meha carik, salê carik yanî minasebet dikeve. Orta min a alkolê tune, alkol deng xera dike. Ê cigare ez nakişînim. Û xwezayî dana Xwedê. Belê. Çala dengê te yê xweş her bimînê xweş. Mamosta em hinekî herin behsa evîniyê bikin. Çi bandora em bijin evîniyê li ser hunermendî heye tu bêhtir tu hiş çi rengê strana dikî em karin hinekî behsa evîniyê bikin li ser hunerê tu çawa ye? Evîn evîn bingeha hunerê ye. Bê evîn huner nabe. Bê bê evîn jiyan nabe. Yanî tu evîn tehm e. Yanî tu Tişkî ji xwarinkê jî hez neke tu nikar bixwe. Ne were? Belê. Jiyan jî gerek tu jê hez bike. Ji bo tu jiyanê hez bike gerek hezkiriyê te hebin, tu ji hinka hez bike. Evîna cinsî heye, evîna welat heye, evîna bajarê te heye, evîna gundê te heye, evîna tu ji ya xwe hez dike, ji bavê xwe hez dike. Lê wextê mere divê evîn navbêna Nêr û mêr derbas dibe. Belê mamosta birader kîjan ji wê evîn. Hemî tiştê zindî jîngeh heye. Belê. Heta em karin bêjin bo heywana jî. Heywan jî evîndarê hev dibin, ji hev hez dikin. Îca bo huner gerek evîn hebe. Îca ê me kurda ana min got yara te yek e yê min du du ne. Carikê ew li Ewropa li ser erdê wêneyan çêdikin. Min jî lê nirî gelekî xweşik çêdikir. Ya pirs hat min, min got tu kari wêneyê yara min çêki. Lê zehmet e ê yara min ew çêke ji ber ku yara min. Kê te du yar in. Him him a mesela qîza apê min e him jî Kurdistan e. Belê. Wênekî taybet Kerametik taybet jê re dibêje û di wir de ew stran bi min re peyda bû. Îca ê me hunermenda em piranî ê Kurda em yara xwe û dayika xwe welatê xwe bi hev re dimeşînin. Em heme evîndarê welatê xwe ne. Ji ber ku welatê me ew wek bûka Rojhilata Navîn e û tu evîndarî nejiyan. Tu tu xweşî nedît wê û miletê xwe. Îca heme helwesta me bi qandî evîndariya me yî kesayetî a welat jî heye. Stranê xwe em pirranî ez bi wî hawî dihûnim. Belê. Belê mamosta tu dikarî ji me re straneke parçekî ser evînê jî. Bila vê carê evîna qîza afê bê ne? Dem û dewran derbas dibin wey dîlbera min Rojek bê tê poşman bibe bê evîna min Li dora min perwaz bibe wey dîlbera min Rojek tê poşman bibe bê evîna min Li dora min perwaz dibe wey dîlbera min Lê emrêm wê xelas bibe bê evîna min Piştî serêm spî bibe wey dîlbera min Xwîn di dil de giran bibe sewda siza min. Ronya çavan ava kêm dibe wey dîlbera min. Birîna ma derman dibe sevdasiza min. Ronya çavan ava kêm dibe wey dîlbera min. Birîna ma derman dibe sevdasiza min. Hêza çonga va kêm dibe wey dîlbera min. Ger û tevger nema dibe sevdasiza min. Te got evîndarim wey dîlbera min. Li ser te ez dîn û harim bê evîna min. Te got bilbil û gulîzarin wey dîlbera min. Niha dibêjî ez nikarim bê evîna min. Te got bilbil û gulîzarin wey dîlbera min. Niha dibêjî em nikarin bê evîna min. Piştî serêm spî bibe wey dîlbera min. Xwîn di dil de giran bibe sevdasiza min. Ronya çavan ava kêm dibe wey dîlbera min. Birîna ma derman dibe sevdasiza min. Ronya çavan va kêm dibe wey dîlbera min. Birîna ma derman dibe sevdasiza min. Hêza çonga va kêm dibe wey dîlbera min. Ger û tevger nema dibe sevdasiza min. Dema tu ji min dûr ketî wey dîlbera min. Ev dilê min qedra neketî bê evîna min. Min ji te hez kir her wextî wey dîlbera min. Dilê birader qedra neketî bê evîna min. Piştî serêm spî bibe wey dîlbera min. Xwîn di dil de giran bibe sevdasiza min. Ronya çavan va kêm dibe wey dîlbera min. Birîna ma derman dibe sevdasiza min. Ronya çavan va kêm dibe wey dîlbera min. Birîna ma derman dibe sevdasiza min. Hêza çonga va kêm dibe wey dîlbera min. Ger û tevger nema dibe sevdasiza min. Dest xweş, gelek spas, dest xweş. Belê mamosta huner her huner e lê em dikarin behsa warekî dî hunerê bikin yê ku hunermend birader li ser kar kiriye. Tu dikarî ji me re hinekî behsa sînemê bikî? Ez dibêjim qey te hinekî beşdarî di sînemê de jî kiriye, te ser kar kiriye. Tu dikarî ji me re behsa vê? Sînema Hollandî min di wir de kar kiriye. Dema dawî jî ê Kurdî de min kar kir. Sala 1095 bû. Derhênerek li xortekî, li zarokekî heşt salî digeriya, qesta kurê min kirin hatin. Belê. Ca ez dîtim, got em dixwazin rolekê bidin te jî. A zarok sereke bû, ez jî bavê wî bûm. Belê. Bi hev re dimeşiya. Di wir de ez min û sînema hevdu nas kir. Ez ketim nav karê sînema Hollandî. Min gelek filîmê wan di nêzî deh filîma di min lîstiye. Rolê biçûk ê mezin ê pira wextê ji wan re lazim dibin. Bi zimanê wan ne. Bi zimanê wan. Û min di dema dawî di filîmê Zagros de lîstiye. Derhênerê wê Sahim ji Zaxoyê ye. Sahim Xalîfa. Û kurekî min di filîm de yê kurê min Feyaz Dûman e. Ew jî ji Mêrdînê ye. Û bûka min heye Helîm Ayliter. Ew jî ji Mêrdînê li Almanya dimîne. Belê. Filîmkî saet û nîvek yanî yê sînemayê. Gelek bala Ewropiya kişand. Xwe rû Kurdî ye hemû Kurdî ye. Çîrok Kurdî ye. Filîmkî gelek serkeftî bû. Belê. Û dewam dike. Berî ez bêm jî min di çû rêzefîlmkî Hollandî hebû. Xelekekê ban min kirin bi çû lîst. Berî ez bêm vê dirê bi heftakê. Belê. Te çawa dît ew em bibêjin te sîneme çawa dît bêhtir? Tu Sîneme bêhtir xwe karekî nêzîkî ne wekî ne wekî muzîkê ye. Helbet muzîk jî zor û zehmetik. Yanî heya xwarin çêdibe berê metbexê kar heye ne were. Belê. Ev jî Karê piş perdê gelekî zehmet e yê sînema. Lê bi kêf e, bi zewq e. Belê yanî em dikarin bêjin xweş bû. Ew jî her huner e. Ew jî her curekî ji curê hunerê ye. Belê guhdar û vîner û şopîner Nadiya Rêbaz em bi we re berdewam in. Ez ê hin komênta bixwînim. Ta mamosta jî hinekî bênvedanê bidê me ew mandî kir. Belê Seher rêz û silav. Zerbîn gelek spas ji bo te. Husam dibêje ez şehîdek im. Belê em ê hewl bidin ku ev strane jî em ji we re pêşkêş bikin. Nezîr Mizorî dibêje êvar baş em xêrhatina mamostayî dikin. Gelek spas ji bo te. Samî Reşik rêz û silav. Bîlal rêz û silav ji bo te. Mihabat Abdullah. Seher gelek spas Samî Reşik êvar baş Jîn Henîfê gelek spas ji bo te Slavê me jî ji bo te Muhammed Muhammed Otter belê Seher hemû jî em slavê xwe ji hemûya re jî çînin Ferhad Ibrahîm dibêje min mewala ereba min divê belê em ê em nahêlin mamosta ji herê heta vê stranê ji me re nebêje bila nebêje ez mandî me û ez belê. Şêx Moz êvar baş Nalîn ez strana sew Nalîn daxwaza stranekî kiriye sew ez ê niha ji we re wê stranê jî bizanibim Nalîn çi daniye ez hin komênta bixwînim lê Çi vegerim. stran xwestiye? Esmer gelek strana erebê xwestine ya şehîd xwestine Esmer min dibêjî her mewala ereba min gelek spas ji bo te. Mamosta tê stranekî bijî yan jî em hinek pirsyarê dî ji te bikin? Wala hûn serbest in hûn azad in. Em dikarin strana ereba min diyarî guhdar û bînerên radyoya Rêbaz bikin? Çima? Belê gelek daxwazî li ser hatine. Ez ê ana Harûnê min bêjim, don em hêdî be Harûn Kurd e, ji Kurd derbasî Hicaz bû. Belê. Harûnê min westiyayê Qala xwedayê çiyayê Harûnê min westiyayê Qala xwedayê çiyayê Birînên wî gelekî kûr in bê hekî. Hekîm û derman mayî bê hekîm û derman Birînên wê gelekî kûr in bê hekîm û derman mayî bê hekîm û derman mayî bê hekîm û derman. Fermandarê Zagrosê lawê agir û rojê Fermandarê Zagrosê lawê agir û rojê Deşt û çiyan tewandin ji bo xatirê dozê ji bo xatirê dozê Deşt û çiyan tewandin ji bo xatirê dozê ji bo xatirê dozê ji bo xatirê dozê Harûnê min westiyayê xala xwezayê çiyayê Harûnê min westiyayê xala xwezayê çiyayê Birînên wê gelek kûr in bê hekîm û derman mayê bê hekîm û derman Birînên wê gelek kûr in bê hekîm û derman mayê bê hekîm û derman mayê bê hekîm û derman mayê. Çavreşa milê yema mirî bi qeytana milê yema dera bi karî xezala milê lê lê yeman. Cana ber vî caniyê têz kirim şarekî şarê ema gulkê doram werçiya rêşiyê bi min venema. Nara wele têz kirim kalikî kalê zemana 33 dirana dirankî devê min de neman. Cana ber vî caniyê têz kirim baba dewrêşkî baba dewrêşê şuxlê zozanê bîngol û serhed û şerefdînê sal û qal xamê binê beriya Mêrdînê tez gerandim taqet çongê min de neman. Cana ber vî canî. Têz kir masî kê masiyê gola Xelîl û Rehman kerba vê dînê têz girtime berê me da îstural beradana Diyarbekirê çiqas çeqal û beqalê dora Mêrg Ehmedê hebûn têz gişa gerandin firotin bi tuxtan û bi derheman Ereba min hay lê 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 karî xezala min dera ev lê lê lê. Gelek spas dengê xweş erebê. Belê guhdar û bîner û şofêrên radyoya Rêbaz belê ev strane jî ew ji bo wan kesê ku daxwaz kiribûn ev e me daxwaza we bi cihanî ev strane taybet ji min jî ji bo dayika min dayika min jî gelekî hijê dike û çi kesê ku daxwaz kirî ev strane ji we re hate pêşkêşkirin. Belê mamosta strana ereba min ez niha bêjim Dunya gelek xelkê daxwaz kiriye û wa te pêşkêş kir. Gelek spas lê em dixwazin tu çîroka vê stranê ji me re bêjî. Wela stran gelerî ye. Li gor min fehm kiriye Ebdulhadî hebû, strana Bê Mal heye a wî, strana Êmê heye. Hisênê Farî ji her da hinek berhevkirin çêkiriye, strana Erebê çêkiriye. Aniyê hetanî Camiya Welî Camî vir di wê de min nexwest vir bêjim. Belê mamosta tek. Piştî wê min jî hinkî lê zêde kir behsa Sebriye Ewînê kir. Strana gelerî yanî. Hicaz e. Bi rastî gelekî xweş e destê te sax bê. Belê mamosta te ser Efrînê jî ez bêjim te stranek strabû dema ku Êrîş li ser Efrînê bûyî. Em wê bihêlin piştî. Em ê bihêlin, em ê hinekî belê. Em ê hinekî behsa bajarên Rojavayê Kurdistanê te seredana bajarên Rojavayê Kurdistanê kiriye carne? Di sala du hezara beşdar bûm Newroza Helebê. Belê. Û li wê derê ez çûm Helebê û Efrînê û Hesekê û ez hatim Qamişlo. Dirbêsî Amûdê jî roja dawî min got min di nav re bivin dema min çênebû min got min di nav wê re bivin. Belê. Û te tu dibêjî sala du hezarê ve ve 18 sal çêbûn. Te nêt heye ku tu carek dî herî Rojava seredana bajarên wê bikî tu ahenga li wê derê da. Wê çayê dewlet min hesiya ez reviyam bi rastî. Bi westa hinek dos û nasa. Ez ji Elmensûra xelas bûm. Belê, Ez derketim û jê pê min nema karibûm biça. 2011 bû, 12 bû nizanim. Na, 13 bû. Yanî berî vê helkeftinê şoreşê wan. Belê. Xorta xwest ez herim Qamişlo konserkê bidim. Me erê jî kir û afî jî çêkirin, dewletê nehişt. Belê. Îca ana rewşek din heye, wele min dixwazin. Tu dixwazî kengê tu herî? Do xortik do bû pêr bû li min geriya ji Almanya bavê Kurdo. Belê. Got dezgeha hunerî dixwaze tu were li Qamişlo û li Amûdê konser bide. Min got gerek Koban jî hebe li Kobanê jî bidim. Belê. Lê min hinek şertê xwe jî gotin. Ji ber ku rewş awarteyî li wê derê mesela emnî yek û mesela cumhurê min Ji her derê hene, ji her kesî hene. Li wir ENKS heye û PYD heye û YPG heye û El-Wehdê heye û nizanim maşallah partî pir in. Belê mamoste bes li hunerê ez. Gerek hûn dîqat bikin vana wextê cumhurê wan cumhurê min ji van hemû partiya ki bên gerek li hev bikin. Ahenga li dar bixîne. Tişmişkî. Belê. Mamoste ez bijim birê huner ez bijim heger tu li kê çi bajarekî rojava dar bixî dê hemî werin lê bin. Erê. Navê ev bêjê ev. Huner ji bo her kesî ji ber. Belê. Taybet jî hunermendê me yên Kurd ji bo her çar parça hunera xwe dibêjin. Înşallah qismet be ez ê herim. Înşallah demek nêzîk de. Qamişlo û Amûdê û Kobanê. Dêrikê jî. Ê Dêrik bixwaze me herin Dêrikê jî. Belê ez dibêjim tu hemî bajar dixwazin, hemî bajarê me Rojava xwazin tu li wê. Belê mamosta me behsa Efrînê kir, niha jî em behsa pêşmergeyê jî bikin. Tu stranekî paşê tu stranekî ser Efrînê û ser pêşmerga jî tu dikarî ji me re. Gelek daxwazî hatine lê min nexwend. Min li ser Kobanê jî çêkiriye. Belê. Û dema DAIŞ'a min ser pêşmerge jî çêkir. Te ser Şingalê jî çêkir. Û min ser Şingalê jî çêkir. Îca stranên hene wek ê demê ne em dibêjin. Û dikin klîp û belav dikin. Belê. Jê pê vê di serê me de namîne. Yanî ne lez berê me ne. Ez ana bêjim ez ê tev li hev bikim. Mamosta her heger tev li hev jî bikî stran ser pêşmerge her xweş. Piştî pauzê Belê. Em ê hewl bidin stran na bêjin. Belê mamosta ez ê hin komenta bixwînim da tu jî bên vedanekî vedî. Gelek komên ji me re hatine, ez daxwaza lêborînê li wan dikim ku ez nikarim hemiya bixwînim. Lê piraniya wan daxwaza strana ereba min dikin, her wiha Harûnê min. Ez dibêjim mamosta her du jî pêşkêşî we kirin. Bavê Sîma Bavê Sîmar dibêje silavê min ji Almanya ji hunermend birader e. Serçava. Gelek spas ji bo te Jojo dibêje gelek spas ji bo Hozan Brader gelek spas ji bo te jî Seher silav ji bo te jî carek din Hêlarî Remo gelek spas Hozan Xelîl spas Bêrîvan bi rastî dema me kêm aye ji ber wilo ez hineka dixwînim hineka jî sere dibim dema me gelek kêm aye mamosta em em karin behsa Corekî dî ji corê hunerê bikin ku Hozan Brader wê jî kar li ser kiriye û bi kar tînê wekî şêwekariyê. Di wir de ez ne profesyonel im. Yani piştî muzîkê biçûkaniya xwe de ez sureta çêdikim hîn dema dibistanê. Yana dem dema ez çêdikim lê ne karekî berdewam e. Huner jî wextê tu jê dûr keve ew jî ji te dûr dikeve. Mesela ana ev şeş meh min ranehiştiye firçeyê min bi boyax nekiriye. Lê gelek tabloyê min hene, tiştê min, manzarê min, ê tiştê bi mane hene, gelek hene. Belê min jî çendek dîtin ez dibêjim min gelekî pir xweşik bûn. Dibik te li ser Facebookê dît. Belê pir xweşik bûn ez dibêjim ew jî hune curekî hunerî gelek. Ez hez dikim gelek ez hez dikim. Lê ew ew karekî giran e. Dem jêr dibe, cî jêr dibe, wext jêr dibe, gerek wensa te hebe. Muzîk tembûr ma min rahiştê hewes tê. Lê ew ne wisa ye, gerek cihê ronaya te gerek hebe. A herî muhîm ronayî ye. Em dikarin bijin dem cihekî baş guncaw bê li Belê niha jî hevkarê min Şivan dibêje me klîpek amade kiriye ew jî hunermend Hozan Brader her wiha Rojîn û Rojhat Amedî dibêje em amade kiriye ez ê Belê me duet kiribû min û Rojîn. Gotin û muzîk ê Rojhat Amedî ne. Belê. Min û Rojîn me xwendiye. We xwendiye. Belê dibêje amade ye ez ê ji guhdar û bîneran me pexş bikim. Belê em jî bên vedankê û em ê li we vegerên. Fermanê li me ferman hawar fermanê. Kom bûne li dora me mîna hirç û hovan e. Tev kevtarên çekdarên hatine şerê me Kurdan e. Ferman babo li me ferman ferman. Kuştin talan nebes bû, çav berdan namûsa me. Boyê naxwazim bijîm, jiyan li min heram e. Belê guhdar û bîner û şopînerên Radyoya Rêbaz em bi we re berdewam in lê gel mêvanê xeleka me yê îro hunermend Hozan Birader mamosta ez ê carek dî vegerim cem te. Me behsa çi projeyê te yê nuh nekirin, projeyê nû yê tu niha çi hazir dikî, çi amade dikî Wele projeyê ji bo cemawerê xwe? Hene. Mesela demek nêzîk de em dixwazin klîpek biweşînin gotinê wê Samî Ergoşî û çêkirine muzîk aîdê min e. Pêk bi navê Pêk û du stranê din hene ew jî Samî gotin û muzîk aîdî wî ne. Belê. Û wekî di xebat heye bi Hollandiya re belkî CDkî ji wan re çêkim. Bi zimanê. Xebatek min a ji stranê min ew jî ser CD ez çêkim. Mesela Kobanê di wir de ye, Efrînê di wir de ye, a Pêşmerge di wir de ye, ser Doktor Silêman min gotî di wir de ye. Evana heya em bela nekin em. Belê yanî em karin bêjin. Ana stranek evînî zê ji wir bêjim. Belê niha em karin bêjin ew nêzîk amade dibin tê belav bikî. Welleh em nikarin dem bidin li ber ku her tişt ne bi destê me re ye. Belê. Lê stran hazir in, stran amade ne. A Samî çêkiriye, amade kiriye, ew letqak klîp maye, em ê bidin televîzyona. Em wê jî bikişînin, xelas dibe. Û stranên din Pêşmerge û Kobanê muzîka wan qediyaye. Pîrî heye, strana wê qediyaye. Muzîka wê qediyayê. Ji xwe min ê stranek din jî mayê min ê îşev biça bixwenda we nehişt. Belê ji xwe çima tu ji me re li vir bixwîne û paşê jî here tomar bike. Ez stranek nû ji we re bêjim çend deqê me heye? Belê em dikarin bijin çar deqe. Stranek heye yanî? Belê e. Ema bira bi fêde ew dibikişibe. Belê kerem ke. Dema tu dikenî hemî êşêm dimirin Birînên min dikewin gulê dibişkivin Dema tu dikenî hemî êşêm dimirin Birînên min dikewin gulê dibişkivin Li ber bêhna keziyên te hemî bilbil hûş dibin Hemî demsal barin Dema tu dikenî yarî Dema tu dikenî canê Dema tu dikenî aho Dema tu dikenî Li ber bêhna keziyên te hemî bilbil hûş dibin Hemî demsal barin Dema tu dikenî yarî Dema tu dikenî canê Dema tu dikenî aho Dema tu dikenî. Him hekîm e him loqman e sîne derman e Awirên te fermandar in dilê min hicran e Him hekîm e him loqman e sîne derman e Awirên te fermandar in dilê min hicran e. Kî dipirse li fermanim, kî dipirse li hicranim. Hemî demsal guharên dema tu dikenî, yarî dema tu dikenî, canê dema tu dikenî, aho dema tu dikenî. Kî dipirse li fermanam, kî dipirse li hicranam. Hemî demsal buharên dema tu dikenî, yarî dema tu dikenî, canê dema tu dikenî, aho dema tu dikenî. Li nav bexşê dilê min sorgul vebûne, dewsa meş û piyên te gul û beybûne. Li nav bexşê dilê min sorgul vebûne, dewsa meşa piyên te gul û beybûne. King û berê te tiştîrin, sor û zer û xal xal bûne. Hemî demsal buharên dema tu dikenî, yarê dema tu dikenî, canê dema tu dikenî, aho dema tu dikenî. Sing û bersê vê xelatî, sor û zer û xal xal bûne. Hemî demsal buharên dema tu dikenî, yarê dema tu dikenî, canê dema tu dikenî, aho dema tu dikenî. Gelek spas, destê te sax be mamosta. Mamosta, di nerîna te de hunermend çiqasî bi xaka Kurdistanê ve, xaka welatê xwe ve girêdaye? Tu wekî hunermendekî behsê bike ji min. Hunermend bi qandî hunera xwe pêv girêdaye. Hunera wî pîvana wî bê çiqas pêv girêdaye. Belê. Mamosta gotina te ya dawî ji bo me û temaşevan û guhdar û bînerên Radyoya Rêbaz her wiha çi kesê ku hej hunermend birader kî Di serî de spasiya te dikim û spasiya derhênerê me Şivan dikim. Gewil em qefilandin. Qilîma pir cemidandibû. Ana baş e. Û ez spasiya hemê kesê guhdar kirin. Ê li ser radyo, li ser televîzyonê û li ser înternetê. Silav û rêz bon gişa belkî ne mimkin e ji xwe ez di bernama wisa de daxwaziyê hemiya gişa pêk bînim. Înşallah dem û dirêj pêşiya me ye em karin gelek car xizmeta wan bikin. He? Ez dibêjim dilê gelek aş me maye. Na na dilê ew me fehm dikin. Belê. Ez dibêjim gelek pirsyar jî hebûn, gelek gotin û babet jî hebûn me em ser nesekinîn, me gengeşe nekirin. Ê me giranî da strana. Belê me got Ji bo xatirê wan. Belê me got bila bêhtir li guhdarî dengê me mamosta bikin. Belê mamosta tu stranekî ji min re amade ke ta ez xatirê ji bîne re bixwazim ta em vegerin cem te û em bi stranê dawî bînin. Şehîdek bê nav im xwestibû. Belê gelek hatibû xwestin ew strane. Heger tu karî parça Efrînî jî ser zêde bikî ji ber bi taybet du cara sê cara jî daxwaz kiribûn. Belê guhdar û bîner û temaşevanên Radyoya Rêbaz li her cihekî bin ez ê xatira ji we bixwazim ez daxwaza lêborînê jî ji we dikim heger kêmasînê hebin heger min komêntê we nexwandibin me peywendiyê we newergirtibin em daxwaza lêborînê li we dikin ez ê niha we bihêlim hunermend biradere ta xelekek dî bimînin xêr û xweşiyê de. Cihekî bênavim tirba min nexuyay Şevek teqîn û nalîn sêrka min rijiyay Ez şehîdekî bênavim tirba min nexuyay Şevek teqîn û nalîn sêrka min rijiyay Belkî li serê çiyakîn Belkî li ser zinarekî, li ser darek xizwanê min avê xwe kolayî. Belkî serê çiyakî, belkî li ser zinarekî, li ser darek xizwanê min avê xwe kolayî. Mêrê nav di mêranê xweştir ji bin destayê. Ez şehîdek bênavim. Hûn warê min nizanin li bajarê Cizîrê li qiraxa wê avê Ez şehîdekî bênavim hûn warê min nizanin li bajarê Cizîrê li qiraxa wê avê. Canal sûkal li cê me ku agir dabû navê Li bajarê Amedê li binê dara çinarê Canal sûkal li cê me ku agir dabû navê Li bajarê Amedê li binê dara çinarê 33 spîndar em carna li.